Roja Hevdi Kanuna 1945 Şeniyen Mahabatı bi daxwaza otonomiye li bajer Meşek li darxistin û qesra edliye ya Remza Dawina rejimê xistin destê xwe û ala Kurdistanê hildan cor. Êdî tenê Roja ilankirina komarê mabû. Piştî xebatên diplomasiye Roja 22/4/1946 wek Roja ilankirina komara Kurdistanê hat destnîşan kirin. Û ew roj hat. Maha çile, zivistana sala 1946 bû. Raydarên Partî Demokrat ji mêj ve ji bo rojeke dîrokî amadekariyan dikirin. Bi hezaran kes bikincên xwe yên cejnê di sehera roja 22/4 ya sala 1946 li meydana çarçira kombûn. Peşmergeyên Kurd di nav unîformayên leşkerî yên fermî de li derdora meydanê rêz bûn. Kursiya axaftinê û havahiyên derûdor bi alên Kurdistanê hatin xemilandin. Ji çiyayên Mahabatê bayekî cemidî di nav kolanên bajêr de digeriya. Lê şeniyên Mahabatê li benda pêşwaziya dîrokê bûn. Xema wan ne serma û seqem bû. Qazî Mihemed di nav qaputekî leşkerî de derket ser kursiyê û bi dengekê bilind bi hîsên meğrûr dest bi axaftina xwe kir û got: Jina û pêve komara Kurdistanê hatiye damezrandin. Piştî axaftina Qazî Mihemed, Seyfî Qazî hat ser kursiyê û Qazî Mihemed wek serok komarê Kurdistanê îlan kir. Mahabat êdî paytexta komara Kurdistanê bû. Di vê merasîma sazkirina komara Kurdistanê de Qazî Mihemed li hemberî gel, sund xwar û soz da. Di demek kurt de kabîna komara Kurdistanê hat îlan kirin. Qazî Mihemed wek serok komar hat destnîşan kirin. Piştî gelek hevdîtin û nîqaşan di destpêka Maha Gulanê de serokê Sovyetê Stalin bi rejîma şahre lehev kir. Piştî ku artêşa sor di nehê Gulanê de ji Îranê vekişiya, di 13 kanûna 1946 de artêşa Îranê ket Tebrîza paytexta Azerbaycanê û di 15 Gulanê de jî li sînorê Kurdistanê ket nav tevgerê û êrişî Kurdistanê kirin. Mahabat jaliye rejîma Îranê ve hatibû dorpêçkirin. Rejima Îranê dixwest ku Kurd hêzên xwe yên leşkerî vekişînin. Di 5 kanûnê de Qazî Mihemed û raydarên Komara Kurdistanê li gel Konseya Şera Kurdistanê civiyan. Li hember biryara leşkerşandina Kurdistanê ya rejimê biryara berxwedanê derket û hat îmzekirin. Ji xwe di 15 kanûnê de nûnerên dawîn yên Sovyetê jî Mahabat li cih hiştibû û zîvribû welatê xwe. Hêzên Îranê ji bo dagirkirina xaka Komara Kurdistanê li ser xeta meyan duawê kombû bûn. Piştî dagirkirina Mahabatê 4 roj şûnde Qazî Mihemed û 45 serekeyên Komara Kurdistanê jalî raydarên Îranê ve hatin girtin. Di serê meha çile ya 1947 de li Mahabatê ji bo darzandina serekên Kurd dadgeheke leşkerî hatibû ava kirin. Li dadgehê ji bilî Qazî Mihemed 28 serekeyên Kurd dihatin darzandin û ew di hucreyan de hatibûn hebskirin. Roja nehê çilê Qazî Mihemed dest bi parastina xwe kir. Dadgeha leşkerî ya Îranê di roja 26 çilê de biryara darvekirina her sê qaziyan da. Hukmê darvekirinê di şeva 31 Adara sala 1947 de hat bi cîhanîn. Qazî Mihemed, Seyfî Qazî û Sedrî Qazî bi duruşmeyan çûn ber sêpiyê. Her sê qaziyên Kurdistanê şeva roja dawiya meha Adarê li meydana çarçira, li meydana ku çarde mehberê mizgîniya damezrandina komarê dabûn hatin darde kirin.